جغاك كنت زانن هر شش ماه يعني هر سه ماه جارێکی تجرید لەسەر ڕێبەرتی تێ مەشاندن و جخوا ev 26 ساڵە ev تجرید her تموسان بەردەوام dike em hemû dizanin ku ev parçeyekî ji lîstûka herî qirêşke ku bi rastî jî dixwazin gelê Kurd fêrî bê rêbertiyê bikin weke gelê Kurd rastî em di pêvajiyekî man û nemanê de jiyan dikin êdî em dizanin tecrîdek ku li ser rêbertî li ser me hemûyan e bi taybet weke jin bi taybet em bêjin weke jinên Kurd jinên cîhanê em weke tecrîd divê em li ser xwe بدن دیارکردن ji bo yekê jî ji bo rêbertî rastî em çi qasî serhildan bikin çi qasî berxwedan bikin jî êdî têrê nake ji ber ku em tenê hevdîtinekî qebûl nakin yan jî em tenê em bêjin bi malbat li ser navê malbatê hevdîtin kirin êdî têra me nake ev ji bo me tenê em bêjin em êdî fîzîkî azadiya rêbertî rastî divê were hemû sokerkirin ji ber ku êdî dem dema azadiya hatiye ji bo yekî jî em bêjin tecrîd her ku diçe زیادتر دبا اتابی بیوان تجربه نجی ایرشین کو لکردستان ایرشین کو لچیاین کردستان تیم مشاندن لسر گریلاین کردستان همان دمیده ایرشین کو ایرو لسر گرتیگه هان تیم مشاندن به یکی دخوازن تجربه کل لسر ربرتی لسر توای گلی کرد لسر توای کردستان بدن مشاندن اجبو یکی جدیان برخوادانی خواهین زیادتر بکن و که گلی کرد به تایبت و که جم پیوسته ام تکوشینا خواهین بلندتر بکن جبو یکیش ایدیدم دما آزادی فیزیک ربرا پاتیه براستی هم دکارم بیشن تکوشینا کو ایرو ریبرا پوجبو جنا کردایی به تایبت لتو جه جهان نه هاتیه دیتن جخوا جبو یکی جوا که جنین کرد و که جنین جوان راستی دیو ام ویا جبو خوا که برپسیاری که هر مازن بگیرن دست ایرو که جنا کردم چه قاسی تکوشین بکن ترکرنی نه جبر کو براستی یا کو ایرو ام هاتن و پیواژه کو ام دکارم بیشن ام هنه یعنی ام جیان دکن اگر ایرو ام دکارم سلوغان خو ام بیشن جن جیان آزادی به سر بلندایی بکن اف بسایار بر آپویا جبو یکی جی پیوست ام چه قاسی تکوشین بکن کیما جبو توای گلی کرد با تایبت و که جن تکوشین کو ام بیشن تنکیرن نه بس براستی جی راست هر جی ام بیشن لتوای کردستان سرهلدان تنکیرن پنگا و کاتیا آوتن پیواژه نون و ام بیشن تنکیرن لی اف نبسته ترکر جنی نجبر کو براستی هم ایدی پیواژه اکیمان و نمان نجیان دکن او که جن به تایبت پیوسته ام لهمبری وان شدت هم پیوسته ام لهمبری و تندوتوژیه یا جبو مهری پیوسته ام فیزیکی ربرا پوج خور اساس بکنن جبو او که جن پیوسته براستی جی ام تکوشی نخواهین زیاده تر بلند بکن دست بکی سلاوی خوش بو سروکاتی ریدکی بجنا خالبر همو شهید کردستان تاوینی انشالله به سالا سرکفتنا گلی کرد و آزادی ریبرتی ما ام ساله که به دایره در باست بین ساله که herkes dixwaze düzenekî ya jî gür düzena nû xwe amade bike îdama dibêjî düzena nû xwe amadekirina wê bêtirê xwe gelê Kurd dikeve nav de dema tu dibêjî gelê Kurd jî serokatiya me dikeve nav de çimkî niha serokatiya me hemen hemen bi felsefa wî bi îdeolojiya rêbertiya me gelê cîhanê û navnetewî li ser wî esasî dixwazin düzenekî nû dane dema di wesa dihizirî yan jî di wesa di nirxînê bê Kurd çê nabe gere em jî cihê xwe navnetewî de bigirîn çimkî me 40 sal berxwedan kiriye 40 sal me şehîd daye 40 sal me bi dinyayê re tekuşînekî bê hempa daye meşandin ji bo wê jî dema mesele dibe Kurd wê deyê çareserî çê nabe çareserî jî îmralî ye ne Türkiye ceza dide serokatî yan jî tecîdê dide serokatî ev navnetewî de derdikevitin dema navnetewî civînê xwe toplantiyê xwe çê dikin tabii ki wê derê de bixwazin nexwazin Kurd dibe mijar Kurd cihê xwe tê de dike tu dibe mijar dema dibe mijar jî li wê derê bê çare dimînin yan dê serokatî re rûniştin hevdîtin bê çêkirin yan dê azadiya serokatî bêxin nîqaşê yan jî nikarin bi qural û qaydê xwe û bi düzena xwe bidin avakirin ev jî hem demê xwe dirêj dikin emrê xwe dirêj dikin bi me mijûl dikin ya katê em ê çawa bersiv bidin yan jî em ê çawa nêzîkbûnekê çawa raberê wa bikin ev li bendê wê ne
tabii ki de hücre cezası ziyade bikin. Ya jî Kurd be hindek tiştara sinema dikin. Ya jî mecbûrîne ki tê şekirin ki ev hemû serokatiya me dibe mal. Serokatiya me giran dibe. Serokatiya me bi hêzekî bixweperest dema têt avakirin li ser me jî giran dibe. Serokatiya me jî têt giran kirin. Niha Kurd hemû li her cihekî bilabûn çêbûye berxwedanekî bê hempa hatiye çêkirin. Ama mixabin ye em pê re şer dikin wê qas însanên bêrehmin bê însafin bi berjewendiyê xwe yê navdewletî din diyarkirin û ticareta xwe dema didin pêş wê demê de Kurd mecbûrî din rexekî serokatiya me din rexekî hücrê wê hücre cezasî wê dirêj dikin tecrîs ser tecrîtê esinde mod kare bêje tecrîs ser gelê Kurd hemû ye ser gelê Kurd din ava kirin serokatiya me didin rexekî ama vê vegirê dayê berxwedana gelê Kurd hindekî hindik e gere em Kurd hemû bi hevdû re rast e berxwedan heye negunînin ama parçe parçe ye herekî cihekî bi yek dengî narabin mesela qawmê tavêjin ser belediyên me li Bakurê Kurdistanê ve qasiyonel mê ser parlamenterê me tên çêkirin sergelê me tê çêkirin mesela destekdayîna hevdû piştgiriya hevdû kirin kêm e wê derê de heye ama kêm e bi kêmbûna wê dihêlit ki qawmê xwe zêdetir bikin ev çi tê diyarkirin ki em hindek dîtir divê berxwedana xwe piştgiriya ji bo serokatî ji bo gelê xwe yan jî ji bo rêxistina xwe yên nihal li çiya de şer dikil çepera de tûnela de şer dike hindekî kêm dimîne divê em berxwedana xwe zêde bikin bi wê zêdebûnê re gere em gel piştgiriya xwe ji bo serokatî ji bo gerîla ji bo gelê ji derve niha îşkence yê zindanê de têt kirin ji bo wan yekî soqaqa de jî 24 saeta li ber xwe dide piştgiriya wan em bikin em ê hem serokatiya xwe azad bikin hem jî bi destekekî mezin bi hêzekî mezin bi gerîlayê xwe re bibin destek ji bo gelê xwe jî em ê gavekî mezin bidin avêtiyan ji bo wê jî ez nihabanê hemû gelê Kurd dikim hem destekatiya xwe ji bo serokatî ji bo gelê Kurd û ji bo niha gerîlayê li ber xwe didin em hindekî şware bibin arêkar û em gelê şoreşgeriya xwe pêş bêxin xurtir bikin zêdetir bikin